Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Bîstûnehê meha Adarê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê em vê weşana heya zindî dikin li ser kelîma tewhîdê, La îlahe îllallah Muhammedur Resûlullah û kelîma şehadetê Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Em ê mana vana înşallah em ê bibêjin û di vê navberê de heke pirsê we hebin gelî temaşevana xwişk û birayên hêja hûn dikarin pirsê xwe jî bipirsin înşallah em ê bi qasî zanebûna xwe em ê bersiv bidin. Temaşevan hene? Belê. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Gelo la ilaha illallah mana wê çi ye? Ev gotin zehf tê tekrar kirin û ev ê gotinê em zehf dibêjin di bangê de, di ser limêjê de û wekî din Rojê belkî bi hezara em xitbê La îlahe îllallah jî tênin. Şertê Îslamê ê ewil kelîma şehadetê Eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah gelo maneyê wê çi ye? Em ê wilo bi kilîtî înşallah em ê behs bikin. Û em vê jî bizanibin La îlahe îllallah di dewra Îslamê a ewil de wexta ku Pêxember aleyhîsselatu weselam Dawa La îlahe îllallah ji muşrikê Mekkeyê re got û wan mislimanê ku îman anîn ê weke Bilal, Emmar, Yasir van eshabiyê ku digotin La îlahe îllallah wa bi çi manayê digot û piştî ku digotin bi vê gotina La îlahe îlallahê çima îşkence li wa dihate kirin Kafir bi gotina wa ye La îlahe îllallah çima adiz dibûn, bi pê re hesiz dibûn û ê mey niha Misliman dibêjin La îlahe îllallah û pane kafir bi vê La îlahe îllallahê re hesiz nabin yanî. Yanî Mislimanê ewil di dewra kafirê xwe de wexta ku digotin La îlahe îllallah Kafir pê re hesiz dibûn û ji bo La îlahe îllallah tenê yanî hema ku ji devê wan La îlahe îllallah derketî îşkenceyê herî giran wan dikirin û pane niha raje tizbehekî rojê hezar carî milyon carî bê La îlahe îllallah di aparlwa de di mizgefta de rojê pênc caran bê La îlahe îllallah em dibakin kesek bi vê La îlahe îllallahê re hesiz nabê. Gelo sebebê wê çi ya? Em ê ji xwe re li bersiva vê jî vê em ê bigerin û mana la îlahe îllallah em ê înşallah bi kinîtî em ê behs bikin. Û dawa hemû pêxemberan jî la îlahe îllallah a. Yanî pêxemberê ewil bavê me Adem û heta pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û heta qiyametê jî warisê pêxember, alimê îslamê û misliman hemû jî yek dawa wa heye. La îlahe îllallah. Yanî hemû pêxemberan ji miletê xwe re Gotine La îlahe îllallah, werin bêjin La îlahe îllallah hûn ê ji xwe re xilas bibin. Gelo mana vê çi ya? La di erebî de bi mana na, qebûl nakim, red dikim, înkar dikim, ez keyfxweş nabim. Îlaha, la nînin îlaha, ti îlahek tune ya. Îllallah ji Allah peyva. Mana wê ev e. Yê werê ku hûn ê bêjin ya gelo ma çi yanî zirara vê heye? Yanî ma di vê manayê de, di mana vê de çi yanî tiştekî xerîb heye? La îlahe îllallah ji Allah pê ve îlah nîn û hew. Yanî yanî bi vê gotinê ev gotineke sivik xuya dike lê belê na sivik a. Gavat em zanibin mana vê çi ya û yê ku me li hember wî jî me got la îlahe îllallah got zanibê mana wê çi ye ji me re qebûl nake. Ji me re qebûl nake. Gelo deng pirsgirêk tê de heye na? Sîda pêşîkê got deng nihake got were baskî ve çêbûye înşallah. Na deng tê înşallah ne lo. Gelî temaşewana heke deng newê bi xêra xwe ji me re bêjin. Pirsgirêka deng hebe bi xêra xwe ji me re bêjin. Na heke tune. Belê. La îlaha îllallah. Divê ku em mana îlah zanibin çi ye. Îlah yanî kesê ku jê re taet û îbadet tê kirin. Îtaet û taet, îbadet, sertewandin, sernizmî ji kê re were kirin ew îlah e. Ew îlah tê hesêbê. Kî dawa sertewandinê li me bike, kî bêjê biya emrê min bikin ew dawa îlahtiyê dike. Kî ra bibê, kî dibê bila bibê. Emrekî bidê ber me go bê hûnê weke min kin. Divê go hûn gomgo raba raba, gomgo rûne rûne. Here here, were were. Vî tiştî bika ya vî tiştî neka. Dawa îtaetê li me bikê, ew îlah, dawa îlahtiyê dikê. Û em jî Îtaet û fermanê kê li ser xwe qebûl bikin, em biya fermanê kê bikin, em teslîmiyeta xwe ji kê re nîşan bidin, em wî ji xwe re mana em îlah qebûl dikin. Welew tu bi devê xwe nebêjî tî îlahê min î jî. Em bi devê xwe nabêjin jî wela filan kes tî îlahê me yê jî. Êdî dê û bavê me dibê, mezinê me dibin, serokê me dibin, qiral û padîşah û sultan dibin, kî dibê bila bibê. Gava me emrê wî, qanûnê wî, Fermanê wî, Me li ser ê Xwedê re girt, me îtaet û sertewandin ku me ji wî re kir, mana ku em wî ji xwe re dikine îlah. Deng tê. Sêda dibê deng hindik a û hal bide bes çê. Dizanê êhna xwe wê ew ke ji derxa. Vê sêda. Wê ya ewil. Belkî heme dixwaze her duan jî jê derxa. Belkî ji bo vê sêda. Ev jî dibê belkî deng xweş jê derxa. Her duan jî dixwaze derxa. Bêjim ku derê bixim sêda. Gelî temaşevana bi rastî me naylonkek daniye ser belkî divê ku ji ber wê bê deng nayê. Gelo niha deng tê yan nayê? Hesîn darkê wê pê bike. Bila xweş ke. Belê. Gelî temaşevana pirsgirêkek di deng de hebû, em lê xebitin înşellah wê çê bibe. Heke vê neqlê jî çê nebûbe, naxwîn em hew jê fam dikin. Gelo niha deng çawa ye gelî temaşevana? Pirsgirêka deng hebê bi xêra xwe ji me re bêjin. Belê temaş gelî temaşevana em li pirsgirêka deng xebitîn. Deng çawa ye gelî temaşevana? Deng baş inşallah. Dengê me tê? Temaşevan hene? Belê. Îlah yanî mebûd yanî ê ku taat û îbadet jê re tê kirin. Yanî ê ku sertewandin û sernizmî jê re çê tê kirin. Yê ku mo emrê wî li xwe qebûl bike. Yê ku dawa îtaetê li mo bike ew îlah in. Ha êdî em jî dibêjin la îlaha ji hemû îlaha re na, em hemû îlaha red dikin, înkar dikin, îllallah ji Rebbê alemê pê va. Yanî kî rabe li hember emr û fermanê Xuda, li hember qanûn û nîzamê Xuda, ew Qur'ana ku ji me re şiyandiye qanûna Xuda ye, bi wasîta pêxember tiştê ku ji me re gotin ew vana qanûnê Xuda ne. Kî li hember vana dawa tiştekî ji me bike wa em jî îtaat û teslîmiyetê jê re bikin, Em wî ji xwe re îlah qebûl dikin. Ew jî dawa îlahtiyê dike û em jî îlahtiya wî qebûl dikin. Tê wê maneyê. Haydî divê ku misliman ji hemû îlahê sixte re, ji hemû qanûn û nîzamê ku ziddê qanûnê Allah bin, em ji hemû re dibê la red nîne îllallah, ji Allah pê ve tu mebûd nînin. Ha êdî wexta ku misilmanê dewra ewil ev tişt digotin loma kafirê hingî pê adiz dibûn pê re hisiz dibûn û wa didane îşkenceyê herî giran. Lê ê niha wextê ku em misilman em dibêjin La îlahe îllallah ev mane qet nayê bîra me. Lazim e li taxûtê hem wextê xwe evan taxûte ê ku dawa xudatiyê dikin yanî emr û fermanê xuda davêjin aliyekî û emr û fermanê xwe ser yê xuda re digirin û dibêjin lazim e însan bi ya emr û fermanê me bike ha vana dawa îlahtiyê dikin. Îdî em misliman jî wekî ku em dibên la îlahe îllallah em zanibin ku mana wê çi ya. Wate ku em jî li hember van îlahê sixta, van taxûtê wextê xwe em bêjin la îlahe îllallah hingî wê aciz bibin û wê hingî îşkenceyê herî giran ew jî bi me bidine kirin. Lê îdî ji ber ku misliman mana wê nizanin, Ne bi wê manayê dibêjin, êdî lomanê kafir û taxût û îlahê sixte pê re hesiz nabin û dengê xwe li me nakin. Mana sebeb ev a. Wexta ku Fîrewn li bajarê Misrê digot ji miletê Misrê re digot ez ji we re ji xwe pê ve ti îlaha nabînim. Ma lekum min îlahin xeyrî, ji min pê ve ti îlahê we nînin. Ne digo yanî mana îlah ez îlahê we ma, yanî min we çêkiriya, min we di zikê diya we de min we çêkiriya, şekl û şemal daye we, min we aniye dinyayê, min baran, ez baranê dibarênim, ez şev û rojê çêdikim, ez heywanata û dar û ber û fêkî, taamê çêdikim. Ne bi wê manayê digot. Ew ew bi xwe jî vê manayê qest nedikir û wextê ku ev mane qest kirbanê jî miletê wî jê bawer nedikir. Wa jî zanîbû ku Firewn kî ye, çi kesek e, ji dê babekî çêbû, ew jî dixwê, vedixwê, nexweş dikeve, dimire. Lê veya ku Firewn digot ji min pê ve ti îlahê we nînin, yanî ez çi emrî bidime ber we, divê ku hûn biya emrê min bikin. Emrê min li ser emrê hemû kesî rê ye. Yanî yonetima we, îdarekirina we, rabûn û rûniştina we wê bi min bê. Yanî qumanda we di destê min de ya. Ne di destê Rebbê Mûsa de ya. Firewn ji Mûsa re digot, Goya Mûsa, digot Rebbê te bila li ezmana mêzênê. Yanî îdarekirina ezmana, berf, baran, şilî, stêrk, heyv, roj, şev, roj di destê wî de, lê îdarekirina Misrê, Di destê min de, yanî miletê Misrê di bin emrê min de ne. Ez çi ji wan re bêjim, divê ku biya min bikin. Ha, mana îlahê we ma. Yanî bi vê manayê, ez ê emr li we bikim. Rebbê Mûsa nikarê emra li we bike. Ez ê bê filan tişt serbest, ez ê bê filan tişt yasax, ez ê bê filan tiştî bike, filan tiştî neke. Ez ê bêjim filan tiştî cezayê wî ev e, filan tişt cezayê wî tune yan heye yan nîne. Kesî dî nikarê Werê eleqa xwe bi miletê Misrê bêne ji min pê va. Mana digo ez Rebbê we me. Yanî ne digo yanî min we çêkiriya. Mana wê ne bi wê manayê. Yanî ez Rebbê we me, yanî ez ê emir bidime ber we. Bi wê manayê. Êdî em jî dibêjin La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti kesî ku qanûn û nîzama li ser serê me çêke û bi me bide tetbîqkirin, Û em jî jê re îtaat û teslîmiyetê bikin, kes nîne îllallah ji Allah pê ve. Ê Rebbê alemê jî kî bê, heq e ku îlah jî ê ku taat û îbadet û teslîmiyet jî jê re werê kirin, heq e ku ew bê. Tu bi devê xwe çiqa nebêjê jî wela tu îlahê min î, wate ku te emrê wî ser ê Xwedê re girt, te wî kire îlahê xwe. Di ayeteke din de Xwedê Teala dibêjê. Afaraeyte men ittexeze îlahehu hewahu Ya Muhammed ma tu nabînî ew ê ku xwesteka dilê xwe ji xwe re kiriye îlah. Yanî nefsa xwe dike îlahê xwe. Yanî manaya wê çi ya? Dilê wî çi bixwaze? Welo me jê re me gotiye neke lê dilê wî dixwaze ku bike û bi ya dilê xwe dike manaya yanî vî însanî nefsa xwe kire îlah ji xwe re. Nefsa xwe kire îlah û kile Reb ji xwe re. Xuda gotiye xwe binuxmêne. Keçika me ya misliman dibê na wele keyfa min ji nuxmandinê re nayê. Dilê min dibêje xwe nenuxmêne. Dibê xwe veke. Ê ez jî ez ê biya nefsa xwe kim, ava nefsa xwe ji xwe re kire îlah. Rebbê alemê dê îçkiyê nevexwin, xwe jê dûr bikin. Qumarê nelîzin. Nefsa min zehf keyfa wî jê re tê. Nefsa min dibêje here bi îçkî bi qumarê bileyza. Min bi ya nefsa xwe kir, min nefsa emrê nefsa xwe, xwesteka dilê xwe min ser ya Xwedê re girt, hingî mana ku min nefsa xwe ji xwe re kiriye îlah. Tê wê manayê. Rebbê alemê dibê faîzê nekin, xwe ji faîzê dûr bikin. Muamela bi faîzê re weke îlana bi herba bi min re ya. Ez bêna wele kêfa min ji fayîzê re tê, bê fayîza nikarim îdare bikim. Naxwe min nefsa xwe ji xwe re kire îlah. Îlah bi wê manayê ya. Naxwe nego nego bi mana tiştekî dî ya. Kafir bi xwe jî hebûna Rebbil Alemîn qebûl dikin. Dibêjin Rebbekî alemê heye, wî me ji tunebûnê çêkiriya, ew dikê şev, dikê ro, baranê dibarênê, taam, xwarin, ew didê me. Mezin e. Di vêya de ti îhtîraza wan nîne. Hebûna wan bi Xuda heye. Di gelek ayetê Quranê de bêya Muhammed ti ji wan bipirse kê erd û ezman çêkiriye? Ji wan kafira bipirse dibê wê bê Allah çêkiriye. Kî bananê dişênê dibê yê Allah çêkiriye. Kî we di zikê diya we de çêkiriye yê bê Allah çêkiriye. Mesela va qasa qebûl dikin jî lê dîsa Xwedê ji wan re dibê kafir. Çima dibêjê kafir? Îhtîraza kafira di çêkirina Allah de nîne. Dibê Allah kaînat çêkiriye. Îhtîrazê li vê xaliqtiyê nakin. Dibê xaliq. Abdulselam Huseyna. Erê. Erê. Îlahtiyê qebûl nakin. Îlahtî. Yanî bila Allah îlahê me bê. Yanî îtaat û teslîmiyet ji wî re bê. Qanûnê wî Li ser hemû qanûna re bê, heqê qanûnçêkirinê ji wî re ye. Dibê ses nîne Sîna. Deng, deng nîne. Na Sîna. Gelê temaşevana wala îcar em nizanin pirsgirêk ji çi ye ji naxwe ji telefonê ye. Qusûrê ne mêzên min ka em ê li vê dê bidine sekinandin. Pirsa min. Ben sîde yek bû Sîna. Ka neka me gelê temaşevanan qusûra me nemêzin pirsgirêk heye di deng de. Em ê li vê dê bidine sekinandin bimêne di xêr û xweşiyê de.